Belê temaşevanên hêja bûyera li Cindirêsê şehîdkirina çar welatiyên Kurd, dilgiraniyên mezin ên berfereh a Kurd li tevaya Kurdistanê anîn, karvedanên vê tawana li Cindirêsê, endamê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê û nûnerê ENKS di Îtilafê de Şelal Gedo mêvanê min e li stûdyo. Bi xêratî kekê Şelal, Newroza te pîroz be kek Şelal. Newroza we jî pîroz be û a hemû gelê Kurd. Kekê Şelal, ji bo Newrozê, ji bo agirvexistina Newrozê me dikujin, êrîşî me dikin, sedsala ev yek kirine, herî dawî hava li Cindirêsê. Xelkê ku xwe bi navê Şoreşa Sûriyê bi nav dikin, dibêjin em ê Sûriyeyekî demokratîk ava bikin, çar Kurd şehîd kirin, dilgiraniyek mezin peyda bû. Nirxandina te. Bi rastî weke te kerem kir, yanî dilê 50 milyon Kurd şikenandin van çenta, van mucrima, van têrora, van irhabîya gil li bajarê Cindirêsê, Cindirêsa gi her berê birîndar bû ji bo erdhejê, ew erdheja karisî gi bi deha bi hezara, bi dehhezara xelk man di bin kavila de, eva jî hat li ser temam kir van mucrima. Bi rastî tiştê gova kirî yanî tînin bîra me û tînin bîra gelê Kurd gi rejêma Beis Wek wan nedikir bi wê tundiyê û bi wê tûjiyê. Li sala 2008 li bajarê Qamişlo li paytexta Kurdê Sûriya her rijêma Be'es jî rijêma Beşar el Esed tiştekî wa kir û sê gencê Kurd ji bo agirê Newrozê şehîd kirin. Anhaka vê cêşa El Şerqiye gi tê li xwe bi nav dike û xwe bi nav dike gi beşekê ji artêşa niştimanî her wiha li bajarê Cendêrsa birîndar Çar gencê Kurda birîndar kirin ji bo agirê Newrozê. Ê me weko enekese me ev îdane kir û em doz dikin li Îtîlafa Sûriyê û li hikûmeta Tirkiyê her gi vî fesilî muhasebe bikin û her me dawa jî kir di beyannama xwe de daxuyaniya xwe de gi ev fesilê ha Ceyş el Şerqiye têkev lîsta irhaba navdewletî ji ber gi bi rastî mumaresatê wa Tîrorî ne, irhabî ne, ne ji îro di, ji roja ge Efrîn dagîr kirine heta roja îro. Ê me weko ene kesê ji roja ku ev boyer hatî qewimandin em nesekinîne û anha di rojên bê di wê gelek çalakiyê siyasî û cemawerî dest pê bikin li şarê Hewlêr jî û li hemû welatên cîhanê jî ene kesê wê welatên cîhanê bibîne û wê dozê xwe ji bo mesela Cindêrsî û şehîdna şehîdkirina van her çar genca pêşkêşî hemû welatên alemê bike û wê dawa bike bi xurtî bi dengekî bilind gi çekdara ji hemû gund û bajarê Efrîn û derdora wê derxîne. Eger tiştekî wan neyê kirin û Koalîsyona Sûriya helwesteke eşkere diyar neke û hikûmeta Tirkiya jî wekû hikûmetek cîran, wekû dost gi li me guhdar neke, wê çaxê ENKSê mumkin e gi helwestek wê cedîtir hebe û mecbûr e gi berjewendiyê miletê xwe bîne pêşiya çavê xwe û helwesteke dîrokî bigire. Belê Ehrar el Şerqiye te diyar kir kekê Şelal. Yanî ew bi xwe di nav vê îtilafê de. Yanî xwe weke artêşa niştimanî bi nav dikin. Nuha armancên îtilafê diyar in ji bo Sûriyeyê û kiryarên vê Ehrar el Şerqiye jî diyar in. Yanî enekese di çerçoveya berjewendiyên xelkê Rojavayê Kurdistanê de. Di daxwaza vê birîna giran ya ku hate jiyandin de yanî helwestekî çawa dê diyar bike ger Ehrar el Şerqiya berdewam bike ku endamekî artêşa niştimanî be û her wiha îro jî kesekî din li Girê Spî revandine. Heman grûp. Di baweriya min de enekesê wê li gel vî fesîlê ha berdewam neke. Û yek jî şert û mercê enekesê gi di beyana xwe de behs kiriye û gotiye, Divê evana ev fesîl bi tebayî bê muhasebekirin. Ne ew her sîkê ku xelk kuştine, her çar gencê kurd kuştine. Ev fesîlê gi fesîlekî unsurî ye, fesîlekî irhabî ye. Enekesê her dawa kirî gi tê kevî lîsta irhaba navdewletî. Bo vê yekê ez dê belkî enekesê we teraci'ê ji vê dozê neke û we vî fesîlê hare û her fesailê wekwîna wê berdewam neke. Carek dîtir enekesê bi dehê cara gotî û vê carê bi tundî û bi israrek mezin. Ev çekdarana divê li şar û gundê Kurdan nemînin, ne li Efrîn û ne li Cindêris û ne li gundê derdora wan. Û divê ku encûmenin bên avakirin gi deselata wan devera bi rê ve bibin, piraniyê xelkê wê jî xelkê deverê bin. Divê haletek heqîkî, demokratî, cemawerî li wa deveran pêk bê. Eger wa nebe enekesê her kar û barê xwe dike û haziriyê xwe dike gi dengê xelkê Cindêris û Efrîn bibe hemû welatên cîhanê carekî tir weko gelek cara jî wisa kiriye. Belê Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê kekê Şela ger helwestekê nîşan bide. Dê karvedana helwesta enekese çi be? Îtîlaf jê tê xwestin ku ew jî dawa bike ku van kesê ku gencê Kurda şehîd kirin û kuştine wan pêşkêşî mehkemak navdewletî bikin. Ji ber ku ene kesê nabîne ku mehekimin adil li wan devera hene û hil yanî her hinek dozên din î ene kesê hene ku daw kir wek niha me anîn ziman eger îtîlaf wan tişta hemû pêk neyne Wê wextê ENKS mecbûr dibe gi îadet nezer di siyasatê xwe û di helwestê xwe bike beramber Îtîlafê û beramber hemû opozisyona Sûriya. Yanî alternatîva vekişandinê jî ji Îtîlafê heye? Heta niha ENKS beşeke ji Îtîlafê û fişareke mezin li Îtîlafê dike gi Îtîlaf jî helwesteke wê wadih û eşkere hebe û van mesela îdane bike û dijî van anasirê tîror bisekine, van kesê şovînî, van kesê ansurî hemec gi xelkê kurd dikujin ji bo agirê Newrozê. Eger îktîlaf bê deng be û mewqifê sist û pist be, di bahweriya min de wê enekesê mewqifekî wê tund yanî helwêsteke wê eşkere û dengê xwe wê berz bike û bilind bike ser îktîlafê di wê çaxê de. Kekê Şelal niha li ser erdê Efrînê, Cindirêsê, Girê Spî, Serêkaniyê, Enekese dest bi xebatên vekirina ofîsê xwe, çalakiyên xwe, xebatên xwe bi awayekî vekirî li ser erdê pêk bînin ku we biryara wê yekê jî dabû, dest pê kiriye? Heta niha dest pê nekiriye lê di bahweriya min de piştî vê boyera gi çêbû û rû da şeva Newrozê, mumkin e ew proje hinekî li paş keve. Anha ka wek ku em tev dizanin mewqif di navbera Îtîlafê de û navbera ENKS'ê de hinekî giran bûye. Taban mewqifê ENKS'ê her wa ye ge ev xelkê hatin kuştin, ev komkujiya çê bû ge ne kurd bana jî wê ev helwêsta ENKS'ê ba. ENKS'ê dijî kuştinê ye bi heqê hemû xelkê Sûriya û ev kesên çekdar bi rastî jî li wa devera ne hew kurda tenê dikujin, ne hew kurda tenê şehîd dikin. Gelek ji van fesaila û li ser serê wa Cêşa Ehrarê Şerqiye gelek xelkê din li bajarê din jî dikujin, li Efrîn jî û li xeyrî Efrîn jî û li xeyrî Serêkaniyê jî. Bo wilo nerîna ENKS'ê nerînek şamil e bo hemû Sûriya û dijî komkujiyayê li ser hemû xaka Sûriya. Sebaret bi pirsa te di bahweriya min de ev meseleyê gi baregayê xwe ENKS'ê li Efrîn û li Cindêris vekê yanî piştî zilzalê taban ev biryar hate stendin. Ez ê wekî anhaka ev proje hinekî paş ketiye hetanî ku mewaqifên taze, helwêstên taze ê hikûmeta Tirkiye û ê koalîsyona Sûriye jî bibelwirin û bên xuyakirin bê çawa yê ji vê Baş e kekê Şelal yanî piştî vê bûyerê gelo pêwendî bi we re hatiye danîn ji alî Îtîlafê ve, ji alî va grûbên çekdar ê ku li deverê hene, rêvebiriya wê deverê re? Belê. Em û Îtîlafê her du pêwendiyê rojane de ne. Yanî em heta niha ka endamên Îtîlafê ne û her rojane û her saet em tewasilê bi hev re dikin. Lê heta niha nerînê Îtîlafê her ew in ku dibêje ev xelkana ê go ew çar kurd şehîd kirine divê go bi dadga bibin û divê go ew bibin. Ê me jî weko ene kesê bi rastî bahweriya me nayê bi mesela dadgayê li wan devera li Efrîn û li Cindêrez ku karibin xelkê bi şêweyekî edaletî dadga bikin. Me xwest di daxuyaniya xwe de ku ev kesana bên radestkirin bo cîhetek qedaî ê navdewletî ku karibin mafê wa yanî xwe şik û bi wê uqûbatê wa wa seza bikin û her ew fesîlê ku evana jî di nav de kar dikin weko Ceyşê Şerqiye ew jî bên sezakirin ji qîbelê mujtema dewlî û ji dadgayê navdewletî. Kekê Şelal Miştere diyar kir ku yanî 50 milyon Kurd di vê mijarê de gelek dilgiran bûne, gelek êşiyane. Ev yek bi hemû helwestên xwe jî diyar kirin ji sosyal medyayê bigire heta medya dijîtal ya Kurdî jî. Raya giştî ya Kurd gelek dilgiran e li ser vê meselê. Bi taybetî Herêma Kurdistanê, cenabê Serok Barzanî, Serokatiya Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tundî ev bûyer şermezar kirin û helwest girtin. Gelo enekese xelkê Cindirêsê, xelkê Efrînê piştgiriya raya giştî ya Kurd hest dikin ku piştgiriyekî berfereh a her çar parçeyê Kurdistanê wergirtin? Bêguman xelkê Cindirêsê, xelkê Efrînê û ê me weke enekesê jî em çaverê ne ku tedaminek navdewletî zor gewre hebin li gel xelkê Cindirêsê û her em kar û îş li ser vêna dikin û ji bo vê meselê em spasiya Hikûmeta Kurdistanê û Serokê Herêmê Kurdistanê û Serok Berzanî dikim bo wa helwêstê wa yekê gelekî li pêş bû bo xelkê Cindirêsê û ê me êsta em namaya hazir dikin gi radestî hemû welatanê cîhanê bikin û welatanê dostê gelanê Sûriya gi ew jî xwedî helwêst bin û fişarê bikin. Li hikûmeta demkî, li opozîsyona Sûriya, li wan fesailê çekdar, li hikûmeta Tirkiya ge ew jî helwêstek wayî cidî hebe beramber vê hela tîrorî va îcramê ku li wa devera rû didin. Belê, spasiya te dikim. Kekê Şelal Gedo gotê mêvanê me bûyî li Spas bo we jî gelek memnûn.